Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Gelek temaşevan ew kesê ku guhdarî xwendina me muzînê dikin. Piştî hefteyek dî jî em dîsa bi hev re ne. Em gihabûn ser mebhesa şazdehê. Ev mebhes vêca ciwaba sitî û zînê yanî me heta niho behsa me Tajdîn û Mem kir. Ev vêca ka ew ehwalê ku li ser sitî û zînê de hatîn çi hal in, ev jî behsa wê dike yanî. Em ê ji xwe re vêca behsa wê bikin înşallah. Xanî bi vî şeklî didomîne. Ew jî vegerî bi wî lîbasî hadir şeliyan ku kes nenasî. Her çendî kirin lîbasê tehvîl ema nedibûn ji halî tehvîl. Işqê kiribûn wisan mubeddel êdî nediçûne halê ewwel. Qet kes nedigot sitî û zîne, xelqê we dizanî ecnebî ne. Bêje sitî û zîn ew jî vegerîn bi wî lîbasî. Ew kincê zelama, ew cilê zelama yê li xwe kirîn hatin mal, ew jî vegeriyan hatin mal. Hadir şeliyan ku kes nenasî, ecele xwe şelandin yanî cilê xwe ji ber xwe kirin, lewra cilê zelama wergirtibûn, di qenê kes wan nas nekir. Her çendî kirin lîbasê tebdîl, erê cilê xwe guhurtin, ew kincê xistîn ber xwe guhurtin degiş kirin ema ema nedibûn ji halê tehwîl, halê wa nehat guhertin. Halê we eynî hal bî, sewda û hişê we çûbîn diman ser wî halê xwe. Işqê kiribûn wisan mubedel, evînê welê ew guhertibîn, welê degiş kiribîn, êdî nediçûne halê ewel, ew halê we yê ewilê ku tê de bûn, ew hal hêdî dest we nediket. Qet kes nedigot sitî û zîne, xelqê we dizanî ecnebî ne. Ti kesê hêdî nedizanîn ev sitî ye û an nexwe ev zîn e. Xelqê we zan dikir ku ecnebî ne lewra rengek, halek, wed'ek başqe bi ser we de hatibî. Dayîneke wan hebû zemanî, teşbîhê belayê asîmanî, Zala felekê li ber zebûn bû, wî navê ji pîrê heyzebûn bû. Ew hatî ji xefletê bi ser da, fikrî ku cilê di wan di ber da, rûniştine bê mezaq û meşreb, winda kirine zeqem di xebxeb. Dayînekî we hebî, dayînekî we hebî, dayîn dadı. Dayînik we hebî zemanî de yanî dayînik jêhatî hebî di zemanî de dayînik yewa hebî teşbîhê belayê asîmanî wek bela asîmana bî yanî ew qeder jêhatî bî. Zala felekê li ber zebûn bû. Ew feleka ku etîqe kevn e Zala felekê yanî eger felekê zala xwe babe ta li ber zeîf dima, zebûn diba. Yanî demekî gelek jê hatîbî. Wî navê ji pîrî Heyzebûn bû. Pîrek bî, ixtiyar bî, pirça wê spî bî û navê wê jî Heyzebûn bû. Ew hatî ji xefletê bi ser de fikrî ku cilê di wan di ber de hat mal de ansizin ji nişkê ve hat mal de fekî ew kincê guhurtîn ew kincê zelama wê li ber wa de nehê ranekirine rûniştine bê mezaq û meşreb her dikê rûniştîn û medekirîne û dilê wan nexweş e û nedixwin nevedixwin winda kirine zeqen dixebxeb. Yanî di halê tefekurê de ne. Ev zeqena henê di vê xebxeba henê de bûye xwar. Yanî eholê melîl in. Mana wê ew e. Zeqen ev e, xebxeb ev gerdena henê ye. Zeqena xwe di xebxeba xwe de kirine xwar yanî di halê duşuncê de ne. Û halê tefekurê de ne. Yanî ew bi xwe jî dibêjin di teheyir û melal in. Mehpare di haletê webal in. Cilwa bûyî cewcemî di taze, rengê semenî bi cayê xaze, kafûrî mesel îzarê qanî, sorgul geriyane ze'feranî. Zanî ku perî di bê lîbas in, mehbûbê mehebbeta ûnas in. Yanî di teheyurê de ne, di duşuncê de ne. Ew mehpare yanî parça heyvê di haletê webalê de ne. Haletê wan ne xweş e, sû'ul hal, yanî halê wan ne ne tu hal e. Cîlwa bûyî cewcemê di taze. Rengê wa, rengê rûyê wa ew rengê ku sor e, bûye wek cemcemê lê hatiye, wek çîçeka zer lê hatiye. Yanî rengê wa sor û spî ne, rengê wa zer bîne mereqê û xemê û kederê. Rengê semenî bi cayê xaze, ew rengê çîçeka yasemînê ku zer e, çîçeka yasemîne zer e, ketiye şûna boyaxa sor de. Yanî teşbîhê rûyê we dike gulek sor, boyaxek sor. Yanî rengê we sor bî, zer bîne ji qehra. Kafûrî mesel îzarê qanî. Ev îzarê qanî yanî hinarikê rûyê we ew ê sor wek kafûrê lê hatine. Kafûr giyake meşhûr e, ew jî zer e yanî hema her mana nexweşiya halê we dibêje. Sorgul geriyane ze'feranî zaten vê dê de netîce dibêje ew ê ku wek sorgula bîn her du bîne ze'feran çîçeka ze'feranê çîçekek zer e. Vê pîrikê ku heyzebûne navê wê, zanî ku perî dibê lîbas in. Mehbûbê mihebeta û nas in. Got Xwedê ev her du periyên min, ev her du periyên cinna ku sitî û zîn in, bê kinc in, bê lîbas in. Hanê zelam pîreka re kinc in, pîrek zelama re kinc in ya hunne lîbasun lekum we entum lîbasun lehunne. Zanî îhtiyacî ki we hene, zanî bîne mehbûbê muhebbeta ûnas in. Yanî eşqê li we daye, evînê li we daye, hinek însan bîne aşiqê we, ew bûne aşiqê hinek însan. Got ey hewesa dil û hinavan, her yek ji we rohniya du çavan. Hafiz ji we re meger Xuda bit, canê me ji bo we re fida bit. Hûn hinde miqeyed in di qeydê, îro bi tenê ku çûna seydê, we zû şemiran ji bo çi sersal, hûn rastî bibên ku çi ye ehwal. Got ey hewesa dil û hinavê min. Ey evîn û daxwaza dil û hinavê pîrika xwe. Her yek ji we re rohniya du çavan. Hîn her yekê rohniya her du çavê min. Hafiz ji we re meger Xuda bit. Xudayê mezin, Xudayê alî hifza we bike, muhafazachiyê we bit. Canê me ji bo we re fida bit. Ez qurbana hewe bim, canê min qurbana hewe bit, gorî hewe bit. Hûn hinde miqeyed in di qeydê, hîn ketine di qeydê de qeyd û bend bi hewe hatiye girtin. Yanî hîn hatine qeydkirin, peybenkirin, îro bi çi Îro bi tenê ku çûna seydê, wextê hîn çûne nêvçîrê, ev sersal û gera sersalê nêvçîr teşbîh dikin, hîn çûne vê sersalê hîn hatine hîn ketine vê qeydê, qeydê bi serê hewe de girtiye hîn hatine destxilabkirin. We zû şemiran zibû çi sersal, sersala xwe keyf û şahiya xwe jî hewe zûka şemiran hîn hatîn malê hîn nemayîn heta dawiya şahîneta xwe. Hûn rastî bibên ku çi ye ehwal? Ka ji min re bêjin çi ye halê we, weziyeta hewe çi ye ji min re bibêjin. Bêjin ku muqeddîme çi reng e? Ev hîret e ya xeyalê beng e? Hûn bo çi hezîn in ey metaya? Nînin çu netîce bê qedaya. Hûn bêjine min ku bo qediye Kengê li me xev dibit xebiye. Ez dê niha remlekî birêjim, ism û demîrê ez bibêjim. Yan şûşe û mendela Xudan im mahiyetê halê dê bizanim. Yanî bêjin ka muqedîme çawa dest pê kir. Hîn çi re ketine di vê halî de destpêka mesela xweş min re bibêjin. Ev hîret e yan xeyalê beng e? Hewe benc vexwariye qey? An hîn ketine teheyyurê de? Çi ji hewe hatiye? Hîn holê bê maden e, bê hiş in. Hûn bo çi hezîn in ey metaya, ey herdu keçikên ku bakîre ne? Hîn çi re holê hizinîn? Hîn hine holê xema hewe heye, kedera hewe heye? Nînin çu netîce bê qedaya. Çi îşê bê netîce nînin, ti îşê bêdawî nînin, yanî netîcek ya vê jî heye, ka ji min re bibêjin. Hûn bêjine min ku bû qediye, ku bû qediye, ev li kû dê qewimî, hewa li kû dê hîn rasta çi hatine, ka ji min re bibêjin. Yanî olay nerede, nerede gerçekleşti bunu söyleyin bana. Kengê li me xev dibin xeviye, ma tiştik xev li ber min dibe heye, ez ê bizanim, illa ez ê vê bizanim. Ez dê niha remlekî birêjim, ism û demîrê ez bibêjim. Yanî ez ê niha remlikê avêjim, ez ê navî jî derêxim, tişta di qelbê hewe de jî û di qelbê wa insana de jî ez ê derêxim. Ya şûşe û mendela xwe danim, ez ê şûşa xwe ya kehaneta xwe danim, ew şûşekê danin, goya dibêjin ecinî ji me re tiştna dibêjin, ez ê wê şûşê, wê mendîlê fala xwe danim, Mahiyetê halî dê bizanim. Ez ê bizanim ka çi ser hewe de hatiye ez ê bizanim. Hûn nebêjin ez ê bizanim. Caba wa jî bila bimîne demek dî çimkî me navê wî de wê me zêde bibin dirêj bibin. Cewaba Sitî û Zînê Xwedê heskê carek dî em ê bixwînin. Em carek dî Ser hev dixwînin, ew jî vegerîn bi wî lîbasî hadir şeliyan ku kes nenasî. Her çendî kirin lîbasî tebdîl emma nedibûn ji halî tehwîl. Işqê kiribûn wisan mubeddel êdî nediçûne halê ewwel. Qet kes nedigot sitî û zîne, xelqê we dizanî ecnebî ne. Dayîneke wan hebû zemanî, teşbîhê belayê asîmanî. Zala felekê li ber zebûn bû, wî navî ji pîrê heyzebûn bû. Ew hatî ji xefletê bi ser da, fikrî ku cilê di wan di ber da. Rûniştine bê mezaq û meşreb, winda kirine zeqen di xebxeb. Yanî di teheyyur û melal in, mehpare di haletê webal in. Cilwa bûyî cewcemî di taze, rengê semenê bi cayî xaze. Kafûrî mesel ezarê qanî, sorgul geriyane zehferanî. Zanî ku perî di bêrîbas in, mehbûbê mehebbeta ûnas in. Got ey hewesa dil û hinavan, her yek ji we rohniya du çavan, hafiz ji we re meger Xuda bit, canê me ji bo we re fîda bit. Hûn hinde muqeyyed in di qeydê, îro bi tenê ku çûne seydê, we zû şemiran ji bo çi sersal, hûn rastî bibên ku çi ye ehwal. Bêjin ku muqeddîme çi reng e, ev hîret e ya xeyalê beng e. Hûn bo çi hezînin ey metaya, nînin çu netîce bê qedaya. Hûn bêjine min ku bû ku bû qedîye, kengê li me xev dibit xefîye, xebîye. Ez dê niha remlekî birêjim, ism û demîrê ez bibêjim. Yan şûşe û mendela xwe danim, mahiyetê halî dê bizanim. Belê heta carekê dî em bigihin hevdu bimînin xêr û xweşiyê de înşallah.